Her demekê tu qesta bajarê Mûsilê bikey li ser cadan û bi taybet li trafîkan bi dehan zaroyan dê bînî kar diken. Beşekê evan zaroyan xazokiyê jî diken. Sereray vê çendê ku destpêka werzê xwandinê ye belê piraniya evan zaroya qutabxanên xwe bi cih hêlayne û rojane weko mezinekî qesta karê xwe diken û da ku bikarin nanê rojane peyda biken. Ez kar dikem, min pare divên. Li vêrê kar nîne. Ev e ji berî spêdê em li vêrê heta nûke ber tava rojê em radwestîn. Kes çi para nadete me. Ez binîşta difiroşim, rojane du heta 3000 dînara qazanc dikem. Min her ji pola yekê seretayî qutabxane bi cih hêlaye û ez kar dikem belê nûke ev çende ji şiyanê min gelek zêdetir e. Dunya Xidir ku temenê wê 12 sal in, êk ji ewan nimûnaye babê wê li serdemê azadkirina Mosilê hatiye kuştin. Lewma dunya neçar bûye li pola çarê seretayî qutabxana xwe bi cih pêlîtin û kar diketin. Rojane heta 5000 dînarên Iraqî dest xwe ve êxîtin. والله احنا ما عندنا يتامى وقاعدين يجار Xwedê me tiştek nîne û em êtîmîn. Nûke em yêtkiriya ve. Em camên trombêla paqij dikîn. Min nexweşiya penceşêrê hebû min qutabxane bi cih hişt. Daişa ez girtim û ez nexweş ketim. Ev e birayê min in û ew jî cama paqij dikin gel min. Me tiştek nîne. Karkirina zaroyan li bajarê Mosilê niha bûye diyarde û piraniya evan zaroyan qurbaniyên şerê Daişin ku li serdemê çekdarên Daiş dayika wan yan babê wan hatiye kuştin. Kawa Umer Dengê Emrîka. Mosil.